Temaiyek û bexîliyeke wel mirovî biketin mirov guhê xwe bide te wê temaiyê û wê bexîliyê yanî bexîl bitin wê malê ew malê Rabbil Alemînî dayê Subhanehu ve Teala. Çun Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin Wettequ şuhha xwe biparêzin ji bexîliyê û temaiyê fe inne şuhha ehleke men kana qablekum hindîke bexîliye û şuhha û temaiye ummetên berî hewe birin helakê. Evê şuhhî û vê temaî û vê bexîlîtiyê çi li wa kir? Hemelehum ala en sefekû dîmaehum wel wa kir heta xwîna ê ku dû riştin westehellû meharîmehum we tişta heram ya Rebbil Alemînî subhanehu we teala li ser wa heram kirî çi lê kir? Çi li wa kir? Wel li wa kir heta ew tiştên heramkiraw helal kirin. Westehellû meharîmehum. Eşşuh gelek Îza seytara ala sahibîhi eger museyter bû li ser xudanê xwe ehleket sahibehu fi dunya wel axire di dunya û axiretê de dibere helakê. Qale aleyhi salatu weselam Pêxember aleyhi salatu weselam dibêje ew yani behsa temaî û şuhê diketin bêjtin insan eger tûşî vê çendê bû geleka xeter e bû îmana musulmanî. Pêxember sallallahu aleyhi weselleme Em tehdîr jê kirine. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got me gotiye me hişyar bin. Şerru ma fi reculî xirabtirîn tişt ew xirabtirîn sîfet li dev kesekî hebitin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem diştin şuhun hali. Yani temaî û bexîliyeke mirovî dibite helakê. Mirovê helû bitin. Yani çawanê yani wel mirovî biketin heramî dev asanî bitin wel mirovî biketin bexîliya marê xelkî biketin wel mirovî biketin wesanê malî kom ketin û pê temaî û bexîliyê biketin و جبن خالع و ترسك وصل الدم مروفي هبدن اوجه صفتك خرابه كو تمامي وباشي دين خود تعالى وعبادة رب العالمين نكتن سبحانه وتعالى هروسا رب العالمين سبحانه وتعالى بما بحث كريا Ku ew kesê bexîlî û şehîhî û tema'î li dev hebitin, xirab e bo wî. Çun Xwedê Teala dibêjtin, Wela yehsebenne ellezîne yebxelûne bîmâ âtâhumullahu min fedlihî huwe xeyran lehum, bel huwe şerrun lehum seyutewweqûne mâ bexilû bihî yewmel qiyâmeh. Welillâhi mîrâtus semâwâti wel erd. Yanî bila ew kes ew ê hizrê nekin ku wextê destê xwe digirin û bexîl in û temaiyê dikin, ew çende xêr e û baş e bo wa. Belku ew dê we bete helakê, ew şuh û ew temaiya û ew bexîliya di dilê wa de.